Dem baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî hûn tev de baş bin. Navê min mamoste Nazdar e, ji ku zî îro branşa civak û jiyanê refê duwa ez ê bidim wan. Em ê niha dest bi waneke nû bikin, ji xwe navê waneya me jî kêm xwendin e. Destpêkê sergoteya waneyê ser de ez ê binivîsim. Xwendin çi wata xwendinê ye? Xwendin çi watê didê me? Xwendin û her dem em bixwînin. Pirtûkekê cem me bê, lêkolînekê pêşiya me bê. Li vê dê em racine dê em çavê xwe dixwînin. Ez hem li dibistanê hem jî li malê pirtûkên xwe dixwînim. Di dema xwendina pirtûkan de ez hin caran bi çavên xwe û bêdeng dixwînim. Ez çawa dixwînim? Bi çavên xwe û bêdeng. Ne min li vir binivîsim, bi çavên xwe û bêdeng. Û bê deng ez dixwînim. Hin caran jî bi dengê bi deng jî dixwînim. Hin caran bi deng û hin caran jî bê deng. Ango li wê de carna jî bi deng. Bi deng. Mana wê ne her dem ez bê deng dixwînim ne. Carna jê bi çavên xwe û bê deng dixwînim û carna jî kê ez bi deng dixwînim. Dema ku ez dixwînim tiliyên xwe yan jî pênûsa xwe di ser xêzikan de dibim. Ne, dema ku ez dixwînim ez çi dikim? Destên xwe yan pênûsa xwe Bi destê xwe yan jî bi pênûsê pênûsê dideynim ser xêzikan. Dideynim ser xêzikan. Dênim ser xêzikan. Bi çavên xwe şikê temaşe dikim û dişopînim. Dema ku ez destê xwe deynim ser peyv peyv yan jî bi pênûsa xwe ez deynim ser, ez çawa dikim? Ez hem bi çavê xwe jikê temaşe dikim û dişopînim. Xal xal, peyv peyv, hevok hevok bi çavên xwe temaşe dikim. Dibê ji bo ku xwendina min a devokî rast be û rehet bixwînim, pêwist e ez ê çi bikim? Ez hevokê nedim kitekit. Ne, ji bo xwendineka rast ez bixwînim rast û rehet peyvê xwe nedim kitekit. Peyvên xwe nekim kitekit. Ji bo xwendina min rehet bê û hêsan bê, ez pey xwe nakim kitekit û gelekî dubare jî nakim. Dibe demçe û dubare jî nakim. Ji ber ku ez gelekî dubare bikim, ez ê agahiyê xwe ji bîr bikim. Ez ê hewl bidim ku di carekê de hevok bi hevok bixwînim. Yanî ez hevokekê bi hevokekê bixwînim. Dema ez giham xalekê ez ê bisekinim, ez ê rawestim. Dema ez giham bêhnvedanekê ji kê, ez ê hinekî bêhna xwe berdim. Peyre ez ê hevokê xwe berdewam bikim. Ma got ji bo xwendina me rast bê û hêsan bê, ne zehmet bê, pêwist e em çi bikin? Pêwist e bi çavên xwe û bêdeng ez bixwînim. An jî em dikarin bi deng bixwînin. Bi dengekî xweş me got ez hewldora xwe ji dengê xwe aciz bikim. Na. Li vê dê ji bilî wan ji kê bi destê xwe yan bi pênûsê Deynim ser xêzikan dema ku ez bixwînim ne vê. Ez çawa bikim ez karim bi destê xwe deynim ser peyv peyv ez bixwînim an jî kê bi pênûsê. Bi pênûsa xwe ez deynim ser peyvan, ser xêzikan û ez ê bixwînim. Çima? Ji bo ku xwendina min rast bê, ne zehmet bê û bi rehetî jî dê bixwînim. Li vê dê divê peyvên xwe nekim kitekit. Dema ku ez peyvekê dixwînim, ez hevokekê dixwînim, dibe ez nekime kitekit. Wekî li vê dê em bêjin navê. nazdar. Ne çawa wilo hêsan e, bi rehet ez dibêjim. Lê dema ku hikûmet kite kir wê şaş be. Nin, na, z, da, ni li vê dê me kite kite kir şaş in. Xwendina me ne rast e gotin ne wilo ye. Li vê dê dubare nekin. Em xwendina xwe, peyvê xwe, hevokê xwe zêde zêde jî dubare nekin. Ji ber ku her dem me dubare kir em ê têk şaş bin, wê agahiyê me şaş bê. Ne wilo zarokê têja û delal. Li vê dê dema ku me xwend, em ê hêdî hêdî bixwînê, em ê rawestê cem xala, li cem bêhnvedana, bêhna xwe vedin ne li cem bêhnokan. Dema em gihan pirsnîşan ji xwe em ê bisekinin. Li vê dê wana me pir hêsan e, gelekî xweş e zarokên hêja û delal. Ji bo xwendinê hûn pêş bikevin, hûn serkeftî bibin, bi vê pêwîst e em çend xalên, yek, du, sê, çar, pênc, em van her pênc xala, Bidin ber çavên xwe û em ser bikevin û pêş bikevin. Li vê dê ji xwe wana min bi dawî bû û bimînin di kêf û xweşiyê de heta waneke din.